Cemaet em dest pê bikin. Kerem kerem ke mamoste. Ka bêjin tiştê ku em hîn bûn dersa dinê em bila Emrah bêje ji me re cümlekî. Cümlekî bêjim. Me got avon j'écoutais tu avant tu m'écoutais pas. Avant tu m'écoutais pas. Oui, mais maintenant tu m'écoutes. Très bien. Te çi got? Berê te min gudarî nedikir lê niha tu min gudarî dikî. Süper. Dora te Fesih. Mamoste dibêjî pourquoi est-ce que tu me tu m'aimes? Pourquoi est-ce que tu m'aimes? Yani çi? Ey çima tu min hez nakî? Na, Çima tu hez min hez dikî? Ev ya meriv dikare ji kê re bêje? Yani meriv dikare vê pirsê ji kê bike? Keçikekî ku pir delal be û meriv bêje tu çima ji me hez dikî? Xêr e yani. Peki. Tu çima ji me hez dikî? Xalê Remezan tiştekî ku tu hîn bûyî dersa dinê de? Depuis quando mais maintenant? Tu dixwînî Xalê Remezan li ekranê binêre. Kater ne? Ez bêm ez ê bêjim ji kîngê ve tu li hêviya min. Tamam ji kîngê ve tu li hêviya min. Ev pir xiraciratiya. Ev pir xiraciratiya. Bawer dikim qulaqlixa Xalê Remezan da. Na ne Xalê Remezan e. İşte acip. Dengekî pir ev hat. Okey. Cimet. Ev em ciyê xwe de bisekinin. Ev eger heval mevalê we hebin di odê de jê re bêjin bira bisekine. Ana baş bû. Ana baş. Ewa zanî çima ewa zanî çima sa dibe du merî du telefon cem hev tu da xwî dikin loma sa nêzingî nêzingî hevde grûpê dane. Ez jî wisa dibêjim. İhtimalekî mezin. Çê dibe. Okey. Baran tu ji me re bêje Baran. Tiştê ku dersa dinê hîn bûyî. Tel kamus. Tiştekî ku em hîn bûn di dersa dersa dinê de ji me re bêje. Sedeng piştî zêde. Je t'aime. Çi bêjim te pirsa te heye yan? Tiştekî ku em hîn bûn dersa dinê. Vê dersa çûyî. Dersa çûyî pourquoi tu me regardes? Yani çi? Evan, Evan, je t'ai écouté, mais maintenant, je écoute pas. Je t'écoute pas. Je t'écoute pas. Je t'écoute pas. Yan jî tu m'écoutes pas. Tu li min guhdarî nakî. Tu min guhdarî nakî. Tu m'écoutes pas. Te me wî rast dikin mamoste. Evan je t'écoutais, mais maintenant je t'écoute pas. Aynen wisa xerab. Aynen wisa. Ha. Tamam. Ana cemaet. Kî dikare ji min re bêje tu çima tu çima bi min re qise nakî? Tu çima bi min re naaxivî? Em ê çawa bêjin? Pourquoi tu me Pourquoi tu me parles? Besî devam ke. Pourquoi tu me parles? Cardin Pal. godarîkin. Cardin cardin godarîkin ez bêjim tu çima bi min re qise nakî? Tu çima bi min re qise nakî? Pourquoi tu me parles Me parles pas? Voilà. Pourquoi tu me parles Pourquoi pas? tu me parles pas? Pourquoi tu me parles pas? Em ana viya binivîsînin. Pourquoi tu me parles pas? Mesela hûn dikarin ji viya ji hezkiriya xwe re bêjin. Tu çima min re qise nakî? Pourquoi tu me parles pas? Pourquoi tu me parles pas? Çima tu bi min re qise nakî? Tu me parles pas. Tu me Hesab nîne. Tu çima tu çima viya li min dikî? Mesela te tiştekî diye tu çima li min wiha dikî? Tu çima li min viya dikî? Tu çima li min viya dikî? Pourquoi tu me fais? Pourquoi tu me fais ça? Ve ça viya bû. Pourquoi tu me fais ça? Tu çima viya li min dikî? Tu çima li min wiha dikî? Pourquoi tu me fais Pourquoi tu me ça? fais ça? Me ça. Yani divê tu çima li min wiha dikî? Tu çima li min wiha dikî? Tu me Pourquoi tu me fais ça? Pourquoi tu me fais ça? Tu çima li min wiha Tu dikî? me Mesela yekî hevalekî we ser îş ji we re neheqiyê dike yan jî em bêjin îşê yanî îşê we xera dike hûn jî bêjin tu çima li min wiha dikî? Xwedê tu çima li min wiha dikî? Pourquoi tu me fais ça? Pourquoi tu me fais ça? Ew televîzyona kî ew sat ke wî me ker kir ji bona Xwedê. Wele ez jî nizanim. Ew Ya min kî nîne. dengê televîzyona xwe dide apar wa derva loma ew sat ke. Wele xişe xişe lê çika bes ez ana tê derxim. Eva ne Kemal e, ne Baran e, ne Baran e, na. Aha. Ewre deng çû xalê Ramazan bi xwe ye. Belli zaten ew. Berdewam e mamoste. Na wele dîsa deng tê, dîsa deng tê, bise deqekî. Aha. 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 Ev dengê ha tamam. Ana dengê we yek jî nayê min. Wisa sakîn e, wisa xweş e. Ez ama yeko yeko vekim bizanim ka bê ew deng ji kî tê. Ama ra emra vedikim. Emra normal e. Fesî jî normal e. Xalê Remezan, Xalê Remezan tamam normal e. Aha. Wala bise Hesen dengekî hat deqekî. Abi virüs telefonu Hasan da he. Ah, aynen. Wala ji Hesen tê. Erê Xwedê. Min dê he gotiba ma mamoste belê min got dilê Hesen e mît. Na wala dengê ji Hesen tê wisa dikî. Aha. Tamam. Min Kemal jî vekir, deng ji Kemal jî nayê. Tamam, pir baş e. Ev dengê ji Hesen dihat. Okey. Cemaat ana ji min re bêje. Tu çima li min digerî? Tu çima li min digerî? Bira bira xalê rame bira Kemal bêje bira Kemal bêje. Tu çima li min digerî? Pourquoi me chercher? Pas chercher. Pourquoi me chercher? Bes e. Pourquoi me chercher? Me chercher. Aha, bira Fesîh bêje eva şaş bû. Pourquoi me chercher? Çênebû. Fesîh tu çima li min digerî? Tu çima li min digerî? Tu wisa bêjî. Yekî li te digere, diçe vir de wê de diçe te te digere. Tu çima li min digerî? Pourquoi tu m'appelles? Me chercher. Na, min got vir de wê de diçe, ne ku telefonî te dike. Yani li te digere, li hin dera de diçe, vir de wê de li te digere. Ne ku telefonî te dike. Pourquoi tu me cherches? Voilà, xale Ramazan. Pourquoi tu me cherches? خلاص. Pourquoi tu me cherches? Ne ku cherches. Pourquoi tu me cherches? Pourquoi tu me cherches? Pourquoi tu me cherches? Tu çima li min digerî? Pourquoi tu me cherches? Cavêrekê heye diçe qahwê li te dipirse. Vir de wê de li te dipirse. Tu jî re bêje tu çima li min digerî? Pourquoi tu me cherches? Herkes nivîsî? Qadî xwe dinivîsim wala edî ez hema. Ha millet di çepika dixe ha. Saet 8 e. Erê, bal me jî dentê. Belê, guhdarî kin. Şoğul amale ona xelas be. Ana millet li çepika dixe. Okey, cemaat. Mamoste ca bêje tu çima çepka dixî? Pourquoi? Navê çepka çi bû? Applaudis. Pourquoi tu applaudis? Pourquoi tu applaudis? Eger tu bêjî tu çima ji bo min çepka dixî, tu yê bêjî pourquoi tu m'applaudis? Lê eger tu tenê bêjî tu çima çepka dixî, pourquoi tu applaudis? Pourquoi tu applaudis? Tu çima li çepka dixî? Okey. Cemaat. Hûn ê bêjin li min guhdarî ke emir didî, li min guhdarî ke ez bi te re qise dikim. Hûn çawa bêjin? Ez bi te re qise dikim, min guhdarî ke. Écoute-moi, je te parle. Bravo, super. Écoute-moi, je te parle. Écoute-moi, je te parle là. Là, je te parle. Maintenant, je te parle. Écoute-moi. Écoute-moi, yani guhdariya min bike. Et tu pourquoi Écoute-moi. parles? Emir didî guhdariya min bike, min guhdarî ke. Écoute-moi, je te parle. Ez bi te re qise dikim. Ez bi te re qise dikim. Ez bi te re diaxivim. Je te parle. Eh, je te parle, écoute-moi. Je veux me écoute-toi. Ez hez nakim Écoute-moi. Mütü paxil. Ana. Wa. Em bêjin hûn çûne ew ê îşekî we heye li prefektorê. Mêrik ji we re dibêje tu. Lanik normal divê ji we re bêje vous. Ne wisa? Me nas nake. Nas nake. Tabii. Tabii. Hûn ê jê re bêjin tu çima bi min re wiha qise dikî? Tu çima bi min re wiha qise dikî? Em ê çawa bêjin? Çima tu bi min re wiha qise dikî? Pourquoi tu Pourquoi vous Pourquoi vous Pourquoi tu me parles comme ça? Bravo. Pourquoi tu me parles comme ça? Voilà. Pourquoi tu me parles comme ça? Lê, lê, ev ya hûn nikarin ji yekî memûr re bêjin. Hûn nikarin ji yekî memûr re wiha bêjin. Çimkî yekî memûr re divê mecbûr be. Ev dîsa xirecirat. Mamoste. Pourquoi vous vous me parlez Vous me parlez comme ça. Lê, lê, lê ne ku ne rast e ku hûn bêjin tu. Çimkî mêrik ji we re gotiye tu. Zanî? Bêedebî kiriye. Loma hûn jî dikarin jê re bêjin tu. Loma hûn dikarin bêjin pourquoi tu me parles comme ça. Ev a rast e. Çê dibe. Heqê wî ye. Zanî? Pourquoi tu me parles comme ça. Okay? Pourquoi tu me parles comme ça? Comme ça. Tu çima wakî min re xeber diye? Aynen. Çima wakî min re xeber diye? Şerefsiz e, şerefsekî der anî ez tê nikarim. Cemaet tu we nivîsî? Erê. Okey. Ez ê bêjim ez ê ez ê 10 deqe şûnda 10 deqe şûnda telefonî te dikim. Ez çawa bêjim 10 deqe şûnda telefonî te dikim. J'appelle 10 minutes. J'appelle 10 minutes. Ok. Oui. Xwara Ramazan binê. J'appelle 10 minutes. Tu ana wiha bêjî Ah. binê. J'appelle 10 minutes. Tu bêjî 10 deqe şûnda telefonî te dikim. J'appelle dans. En 10 minutes, je te J'appelle dans 10 minutes. Binê. Divê ez telefonî te dikim. Nikarî bêjî j'appelle. Divê bêjî je t'appelle. Ez telefonî te dikim. Je t'appelle. Je t'appelle 10 Dans 10 minutes. Je t'appelle dans 10 minutes. Ev ya pir mühim e. Ev ya binivîsine, ev ya pir mühim e. Je t'appelle dans 10 minutes. Ez 10 deqe şûnda telefonî te dikim. Je t'appelle dans 10 minutes. Ez 10 deqe şûnda telefonî te dikim. Mesela kengî tu dikarî viya bêjî, tu meşxûlî, îşê te heye, zanî tu nikarî xeber dî, tu dibêjî je t'appelle dans 10 minutes. 10 deqe şûnda telefonî te dikim. 10 deqe şûnda. Dans 10 minutes. Ana dersa me qediya, dersa me qediya. Lê em ez ê ji we her yekî pirsekî bipirsim. Hûn ê cewaba min bidin. Xuda hez kir. Baran û Hesen dengê me tê we? Belê belê. Tê yan hatê. Ew keza xwe feke qerebalixî nekin ji kerema xwe re. Ana Emra bêje Baran ev deng ji te tê bisek tam ana baş e. Ana baş e Baran. Baran awsa bisek ne baş e. Okey. Emra bêje erê rast e. Ez ji te fehm dikim. Oui, c'est vrai, je te comprends. Bravo. Oui, c'est vrai, je te comprends. Erê rast e. Te fehm dikim. No, yan jî te fehm dikim. Okey. Te fehm dikim. Bila herkes bana binivîsîne ha. Oui, Oui, c'est vrai. Je te comprends. Deme sosyal bir yine. Okay. Fesi, Mamosta. bêje tu li vir hêviya min bisekine. Tu li vir li hêviya min bisekine. Tu ya min sekine. Heh, Tu li vir li hêviya min bisekine. Attends. Je t'en ici. Belê ku tu bêjî j'attends ici. No. Ez li vir disekinim. Tu attends. Je Tu t'en. attends. No. T'attends. T'attends. Belê tu jê re dibêjî a li vir li hêviya min bisekine. A li vir li hêviya min bisekine. Tu ji kesek re bê. Tu bê tu li vir li hêviya min bisekine. Tu li vir li hêviya min bisekine. Tu j'attends ici. Na tu j'attends na. Tu j'attends na. Tu m'attends ici. Bira Tu m'attends. Bira Fesî bêje. Hesên tu xêr hatî. Xêra Xwedê Je Xwedê te te razî. Merhaba Je te attends ici. Merhaba Serçava Hüseyin. Fesî tu bêjî tu m'attends. Tu m'attends ici. Tu li vir tu li hêviya min bisekine. Tu m'attends ici. Okay? Tu m'attends ici. Okay? Tu m'attends ici. Tu m'attends ici. Tu li vir li hêviya min bisekine. Ha, tamam mamosta te bike rast. Rast. Okay. Binivîsînin. Okay, dora Xalê Remezan e. Xalê Remezan bêje ez te hez dikim. Oo, te dîsa ber anî wira. Je t'aime. Saeta te xweş. Saeta te. Navê je t'aime ez xwe hatime min ez berekî. Tamam. Eger te ez bere kiriye ez îşê te piçekî zehmet kim wisa be. Mesela No, me ez bere nekiribû. Mesela Belê Xalê Remezan. Ku tu ji yekî re got ez te hez dikim, tu dikarî vî pirsê we bibêjî. Ez te hez dikim lê tu ji me hez dikî? Tê çawa bêjî? Je t'aime ji dewama wê tê bidê lê tu ji me hez dikî? Je t'aime. Oho, hez dikî. Bêje tu ji me hez dikî? Tu ji min hez dikî? Ez yo nabînim. Em çawa bêjin tu xara rêzan? Tu, tu. Li te je t'aime. Binê pir rehet e xalê Remezan. Bi kurmancî çawa diguhere binê berê xwe bidê. Tu ji min hez dikî dibe tu me em. Tu m'aimes? Tu me Tu m'aimes? Tekrar ke tu m'aimes? Tu m'aimes? Tu m'aimes? Klas. Tu m'aimes yani tu ji me hez dikî. Aynen yani pirs e ha tu ji me hez dikî tu m'aimes? Tu m'aimes? Tu m'aimes? Mamoste t'aimes moi te çi? Çi? M'aimes. Dengê te xweş nate min fesî. T'aimes moi te çi mamoste? T'aimes moi çênabe tiştek wisa tune. Na çêbe. Ew çênabe. Çima çênabe? Çima çênabe? Çimkî me got çi? Me got normal normal divê em wisa bijin. Divê em bijin t'aimes moi. Ev xişexiş ku derê tê xişexiş. Divê bisekine. Ji aliyê baran tê demekî. Tamam. Na na ez nînim. Gerek ez nînim. Tamam bisekinî ji xwe. Binê fesî normal divê normal mantiqa ew ê Fransî divê tu bêjî t'aimes moi. Lê Fransî di vir de wisa nabêje. Enî mina kurmancî dibêje dibêje dîsa xişe xiş tê ya. Eva eva Hesen bûye tamam. Hesen bûye me da sekinandî. Ha Hesen mînekî. Hesen jî mîne. Ev ya ez bêjim xalê Remezanê kî ye? Okey. Berê xwe bidinê. Normal divê tu bêjî t'aimes moi lê tu wisa nabêjî tu dibêjî tu me aimes. Enî mîna kurmancî dibêjî. Normal mantiqa Fransî de divê tu bêjî tu hez dikî ji Parîsê. Tu dibêjî t'aimes Paris rast e. Lê di vir de tu wisa nabêjî. Tu dibêjî tu tu ji min hez dikî tu me aimes. Enî mîna kurmancî dibe. Enî mîna kurmancî. Okey? Fezî tu serwext bûyî. Îja dora baran e. Eger dengê me here baran, bira baran ji me re bêje. O tezen hat deng. Baran ji me re bêje ez li hêviya te me. Hema anha were. Hema anha were, zû were. Ez hêviya te me. Je te, je te attends, attends. Pir baş e. Je, je t'attends. Je t'attends. Voilà, je t'attends. Je t'attends. Anha çi bû ya? Ez li hêviya te Tu viens. Tu, tu vas. Na, viens çêtir e. Viens rast e. Were. Okay? Tu viens. Viens tout de suite. Zû were. Hema anha were. Viens tout de suite. Viens tout de suite. Voilà, ez hêviya te me. Je t'attends. Aha. Ku em bêjin zû were, hema anha were, em ê bêjin çi? Em ê bêjin viens tout de suite. Viens tout de suite. Zû were. Okey. Hesen dengê me tê te? Belê belê tê mamoste. Hesen bêje mesela bijin camêrekî heye camêrek bi te ya jî navbira keçikek be navê keçikê Krîstîne navê keçikê Krîstîne ez tu Krîstîn em hevalê hevin Krîstîn. Krîstîn bi te re naaxive, çend roje bi te re naaxive, tu nizanî çi qewimiye. Tu tê ji min dipirsî ya dibêjî Krîstîn çima bi min re naaxive? Tê ça bêjî? Xelasê. Pourquoi Pourquoi Christine parle pas me parle pas? Saeta te xweş. Super. Pourquoi Christine ne parle pas? Ah oui. Çima Christine bi min re qise nake? Binê me nego el. Çünkü min navê wî got. Min got Christine. Te jî got Christine. Super. Belê. Pourquoi Christine Ana dora bara meşte pirsî newsa. Erê cökir pir pirsî. Meşte pirsî ya te tamam e. Gökhan dengê min tê te? Dengê te tê me. Ne kolay bir sual ke ha. Ne netirse netirse. Okay. Pêşî tu ji me re tiştekî bêje. Cümlekî ku tu hîn bûyî di vê dersê de wî ji me re bêje. Pourquoi tu attends ici? Belê, pourquoi tu attends ici? Ev ê dersê de ne, ev ê dersê de em çi hîn bûn? Pourquoi me got tu me, tu me, je te. Wisa çêke. Ez heta ne ez nikarim çêkim jî ka serê min xwaro. Belê, pir rehet e Gökhan. Pir rehet e. Baş guhdarî bike. Ana pourquoi tu attends ici tê çi maneyê? Ji kara ji min re bêje. Çima tu vira bekletî? Aha. E tu çawa dikarî vî cümle aha bikî? Tu çima li vira min bekle dikî? Pourquoi pourquoi tu m'attends ici? خلاص. Saat hoş. خلاص. Ev basit e. Pourquoi tu m'attends ici? Mesela viya dikarî ji kî re bêjî? Mesela te te ew kiriye, te camê re gotiye ber dikanê bisekine, ber dikanê bisekine, lê camêr çiye ber duraxa otobîsa sekiniye. Tu tê ber duraxa otobîsa dibêjî ya tu çima li vira hêviya min sekinî? De yani qaşo miştera gotiye ber dikanê bisekine. Göçe. Pourquoi tu m'attends ici? Dvêrza ku. Dvêrza ku. Tu çima li vira li hêviya min sekinî? Mamoste wê Hesen çi bû? Pourquoi Christine Me parle pas. Christine me me parle. Binê xwe Ramazan. Pourquoi Me Christine me parle pas? Tamam. Çima Christine min re xeber nade? Evet. Pourquoi Christine me parle pas? Xeber nade. Me ya Gökhan jî çêkir, cima dersa me xilas bû, em ê tenê Elhamdulillah. Tekî din jî em ê ji Kemal bipirsin, em ê dersa xwe biqedînin. Kemal tê bêjî mesela em bêjin tu ketî pey min, tu ketî pey min nav Parîsê de, tu diçî dikana vir devê de, tu li min dipirsî, tu dibêjî Firat li ku derê ye, ew li ku derê ye. Paşê te teala nesîb dike tu min dibînî. Meydana Republikê min dibînî. Tu ji min re dibêjî Firat eva mehekî ye ez te digerim. Firat, moi, je cherche. À moi. Alo. Tamam, dengê te hate min nivîsî. Bira herkes bixwîne tiştê ku Kemal got. Firat, moi, je cherche à moi. Kemal çi gotiye? Kî dikare ji min re tercüme bike? Emra, dikarî ji min re tercüme kî? Lê gerem tercümana taze ji Amerîka bînin. Hinek zahmet e bi rastî. Me. Dibêje çi zanî dibêje Firat ez li mehekî digerim. Dibêje ez li mehekî digerim. Kuro tu kîjan mehê digerî? Toi, Firat, toi, je cherche un mois. Depuis un mois. Dibêje te got Firat tu ez li mehekî digerim. Kî dikare ji min re bêje Firat ev mehekî ez te digerim. Ev mehekî ez te digerim. Depuis un mois je te cherche. Heta te xwe ya xwendekarê ku guhdarî dike yê ku xwe pişt ewa ve naşêre wa rast şikir mikra xwe ve naşêre behlîne zanî. Erê tiştek seye. Dibê Firat je te cherche depuis un mois. Yani dibê çi Firat ev meheke ez li te digerim. Eger kelime bi kelime bêjî tê bêjî Firat ez li te digerim ev meheke. Ji mehekî vir ve ye. Em wisa bêjin. Ji mehekî vir ve ye. Nav mehekî de. Na ne ku nav mehekî de. Ev mehekî ez te digerim dibêjim. Mehekî. Lê Kemal lê te xwe daye pişt wa şikla em te nabînin em nizanin qet tu çi dikî gelo tu Ez li we dinêrim ez guh didime we. Belî nabe. Te ev ne te.